Piştî yanî ez emrê min bû 17 18 sal me ji gund bar kir em çûn Hesekê. Ema tiştê ciwaniya xwe di zarotiya xwe de min li gund qedandî. Ez li gund ji dayik bûme û li wir we gotî jiyana me yî civakî a malbatî heya emrê min bû teqrîba 16 17 sal jî em li gund bûn. Em bi xwe malbatekî mezin bûn. Yanî bigire em sê mal tev hev bûn. Çûn û hatina me pir bû, mêvanê me pir bûn, heywanê me pir bûn. Dayika min pir diwestiya, pir diteebî. Heya em diçûn berriyê, em diçûn koçeriyê. Yanî gelek em bêjin tiştê di jiyana me de di gund de Me gelek tişt dîtin. Yanî ana ez carna ji xwe re dibêjim edên tiştê zarotî gelkî tên bîra min. Tiştê mezinayî gelkî nayên bîra min re. Yanî însan mezin dibe hinekî wek gotî êş pir dibin, zarok çê dibin, dinya fire dibe, meşakil pir dibin. Ema tiştê ku min bi zarotiya xwe jiyan kirî rastî qet ji bîra min nare. Yanî çawa meselen li gund jiyanekî xweş bû. Yanî belkî ana em dinarin meselen gelek tişt pêş ketine, gelek tiştê xweş çêbûne. Rixmî ava me henefî tune bûn, ava hêlê bû, bîr bûn. Rixmî pûş bû, nan nanê tenûrê bû. Meselen heme tişt bi dest bi kedê dihat kirin jî ema çi xweş bû.